Êvar baş, guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Efrînê Profesor Julian Bîlal wê ji Ferensa mêvanê me be. Dema te xweş be Doktor Julian tu bi xêr hatiye bernameya me. Wala dengê te baş nate. Dengê me çawa ye? Baş bû çîke. Baş e, dema te baş be doktor, tu bi xêr hatiye bernameya me. Deng tê te doktor, deng baş e? Na wala na na nate dengê dengê te nate. Me got dîsa deng dengê te nate. Me Belê em ê navberekê bistînin doktor. Ha. Dengê te naha çîke? Navberek? Belê Doktor Julian, êvar baş, tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvar baş, min got selam dikanê dîsa xwedêkê dengê xwe baş bike wela dûr e, dengê te dûr e. Belê em ê anha dibêjim anha baş bûye. Ev demek dirêj doktor hûn koçber in, hûn dûrî welatê xwe ne, dûrî Rojavayê Kurdistanê. Em dixwazin hûn hinekî li ser jiyana xwe li welat biaxivin û behsa tiştê herî giring di jiyana we de, bîranîn, zaroktî, xortanî tu ji me re behs bike. Deng baş e? Yani erê erê baş e. Baş e. Fermok. Çîkê yewaş e dengê te. Belê ez pirsa xwe dubare bikim. Erê erê walla dengê te nayê. Dengê te pir nayê. Nizam dikanê tişteke mişkilakê hey. Li cem me dengê te pir baş e. Navberekê din û mê vegerin. Belê Doktor Julian em ê pirsa xwe dubare bikin, ev demek dirêj hûn dûrî welatê xwe ne, Rojavayê Kurdistanê, em hinekî behsa jiyana we bikin li welat, tiştê herî giring di jiyana we de çi bû? Zaroktî, xortanî, xwendin. Eywa. Ez dest pê bikim? Belê. Ez eslê me kurmanc me li gundê Elbîskî teb'a Efrîn xerbê Rojava û tabê Heleb şimal xerb Sûriye tabê Heleb. Elbîskî gundê bapîrê me û berî vê bi 300 sal el eqel 300 sal em li wir in e. Ser çayê zêtûnê ye. Mentiqak gelek baş e. Berî ge niha cemaetê ne baş dikevin. Na. Wextê li Sûriyê ez diçûm havînê ez diçûm Efrîn min meyvê xwe dida didîn sal bi sal her mikanî ez diçûm. Bes bil esil ez ez li Efrîn nebûme ez li Misirê bûm. Aha. Belê. Bavê me esker bû, bavê me esker bû cêşê Sûrê da wê wextê wehdê hebû dema bînê Sûrê û Misrê. Ez li wir bûm. Behdî emrê me belkî min sal nîvik du sal em fitilîn em hatin Şamê. Haretê Kurmanca Haretê Kurmanca niha vî re dibîn Ruknê. Ruknê Dîn. Belê doktor tu li Mesrê dayik bûye piştî du sala temenê te du salî bû tu hatiye Şamê. Tin Şamê ez xwe dibû dibîse. Belê dengê te xweş tê. Erê el Şamê el Şamê mezin bûm. Tikê bêbî bavê me esker bû, cindî bû, esker bû. Diya me wek aîlê kurmancê me li mal bû. Erebî nizanî, me li mal bi kurmancî deng dikir. Ez çûm medresê îbtîdaî li Şamê. Ji malan weda em bibîn şatir bûm yanî wa şatir bûm li medresê. Dereceyê dudiyê sisiyê dihatim der di sef de. Sebeb elemetê min û di resim riyada ne baş bûn. Çingî lazim kincê riyada hebûn û qelemê milewen hebûn. Em fiqara bîn jê min tune bû. Elemetê min kêm bûn ez dereceyê yekê nedihatim. Wekî din el pir li ilim hez dikim. Hîne biçûk bûm gelek hez dikir. Baş e. Li medresê pirtir me hez dikir. Li medresê me kêmê ilim hez dikir. Bes bavê me diya me tim ra digotin zirar tiney te hel cem te tiney. Tê li medresê hez ke ya te hel din tine. Dike ji barî hez ke. Em lê hez kir ji barî. Belê doktor ev te hinekî behsa jiyana xwe kir dema tu biçûk bû zaroktî li Şamê. Ji bo çi tu dixwest di warê endezyarî bibe pispor? Te berê xwe da endezyarî. Erê tu zanê heya me silef li Misûrê me bekalora bir belkî me heyatê bekalora xeber dim wextê bekalora jî em bê heyatê min tebîî bû wek şebaba giş min nîvê wextê xwe li muessesa şekir û firna nan der el dora derbas dikir wextê jî ev mişkila hebû Be'dê Belê te kar dikir ber xwendinê. Me doktor me çû me doktor xan dixtir Texter wellahî ne ne meraqê min bû texter bes giya dûr me hez dikir ez texter bixwînim. Ez çûm mihakê min xwand min neecband. Xasten ewî vira dibîn xirfet el emwat ciyê miriyatî de hî dersê selef teşrîh dibin. Min neecband ez çûm hendesê medeniyê min xwand. Hendesê medeniyê jî li Şamê salê de Çoka lawê mezin hebûn giş di wê salê de bûn. Basil Esed, lawê Elî Heyder, lawê Elî Dûba ev na giş em bi hev re bûn wê sefê de. Her sodfayî sodfet zeman. Belê bi te re bûn li zanîngehê. Erê ev na dikê wala sodfê bûn giş wena bûn û min xwend heya sefê çarê hendesemediyê min li Şamê xwend. Ji ber çi te nedûmand? Wallah. Yani sebeb gelek in. Min rî taban Zindî me merin zengîn, merin xerîb. Sebeb gel sebebê selef em hey yani Sûrê yek do zulm gelek hebû. Wek Ewropa Amerîka me pir miletekî miletê xwe pîş dayê tek me di yani belkî em pîş diherin. Belê doktor dengê tê axlê me Belê tu ji 82an de te berê xwe daye Ferensa. Em ê bên Ferensa behsa destpêka te bikin li Ferensa çawa bû, te çawa tevlî wê civakê bû, zehmetî çi hatin pêşiya te di wê heyamê de kî alîkariya te kir? Eywa. Wala hatim Fransa berî giya wek ereb dibî xeybet emel min re çêbû. Wextê nehatime. Ebeden ne wek me di filma de dî. Me di filma de didî milet giş rind in, baxil in, zengîn in. Me hat wek sedmê me re çêbû carê silefa. Behdî wê yanî kurmanc gelek kêm bûn, kurmanc tune bûn li vir. Bes belkî Fransayê yek min nas kir du em bila sê bin ya dûr jî li hev du dûr bûn em. Kesî harmikê tune bû wela. Hevalek me hebû li kurmancê haretê ji me silef manê û dakê du de har mikir û behdî wê xandinê dere nizanî nikanî har mikirin. Belê. Doktor kesî alîkariya te nekir wek got dibêje. Te berê xwe da zimanê ferensî lê carekî din. Me anserî. Belê. Me zemanê frensî me rind nizanî welew ino Sûriyê bi fransî xandî bes hatin vir me me tişt kesî tişt me fehm nedikir. Û tiştek din hebû em yek bi tenê vir. Yani mujtema harte nake. Her yek li xwe karê xwe. بعد wê tiştek dinê were menax serma û baran û rû bi rû serma baran ev hebî ne muhim e bes yani hev jî wek sedma şîke. Çetin bû wala çetin çetin bû gelek hebû. Sendike her ûdakê seken bibîne yani nadin te. Çingî perê te kêm in tu ecnebî ye. Li camia gelek zehmet bû. Me kê kuliyet hendesê me hat sekir vir kuliyê hendesê bes zarokê mezin derin kuliyê hendesê. Yani êd zengîn û aîlê mezin. Gelek zehmet. Belê, piştî zor û zehmetiyê ku te dîtin li Ferensa te carekê din beşê endezyarî te bijart. Zehmetek. Belê doktor. Me got em xwe re got me zehmet e Sûrê niva. Belê. Ba na bim. Doktor. Me got na ya kê me got em ê birin. Doktor. Carek din Ê te dibîsim. Carekê din we beşê endezyarî bijart, gelo çi ferq û cudayî di navbera xwendina te li Sûriyê û li Ferensa hebû? Ji malan program wek hev bû yani wek zemî şev dibû program ne xwendinê Sûrê jî gelek pîş da ê Şamê pîş da bû wala. Bes vir çi ferq dikir em bibîn imkaniyatê vir gelek pirin li Fransa. İmkaniyatê Fransa gelek hebû li medreseyê. Her yekî komputerek wî hebû, tawlek resim hebû. Mesela kilî hendesê, cihê hendesê min xwendî li vir. Ê wê xêrî wê jî ez dibîm ne bes program. Aqilê milet li vir muxtelif aqilê milet li Fransa ceddî ne, gelek ceddî ne. Aqilê wa em bibîn vekirî ne, ji me re vekirî ne, ne ne esebî ne. Tişta li vir kêm e. Û ez dibîm Bisraha ek ê ê herî baş li Fransa wek te dêlin tu bi tenê bikî. Yani îtîmada xwe dikin ser te û here tu bi xwe bielim. Bi xwe bielm û em em ê me emkaniya bi te din bes bi xwe bielm. Belê. Li wî welatî dema te dixwend gelo kesên kurd bi te re hebûn li zanîngehê? Doktor te pirsa min kir. Li wî welatî dema ku te dixwend, belê li cem te qutb be doktor ne li cem me. Dema te dixwend li wî welatî kesê Kurd ê Rojava yan ji kijan perçê Kurdistanê bi te re hebûn di wî demî de? Kes na na kiliyê hinde sêvir kesek tune bû ne Kurd ne Ereb jî Ereb jî kêm bûn gelek kêm bûn bes Tu ê yekem bû? hebûn. Tu ê yekem bû ji Kurda. Erê erê bi tenê bûm li li vir belkî min yek li bajarek din hebû hendesê kompîter dixwand wî zemanî. Gelek kêm bûn. Kurd kêm bûn, Ereb jî, Erebê Sûrî jî kêm bûn li Fransa wê wextê. Belê. Piştî hûn derçûn ji zanîngehê we bawernama xwe wergirt we çi kir? We berê xwe da xwendina master û doktora yan we berê xwe da kar? Erê me me hendesê xelas kir, min berdî wê îxtîsas kir hendesê de me îxtîsas. Gelek xwe dibe. Got me îxtîsasê îdare kir berdî wê û wextê yek nas kinê xwendine. Belê, te xwendina xwe belê te xwendina xwe berdewam kir. Min xwendina xelas kir, hem kê kar bibînim. Min 1988 min karek şirketek mezin dî. Ê herî mezin li alemê di mecalê rêya metara tiştê binya tehtiyê vê re dibînim. Em em mühendis meşerî bûm. Tel adê yanî wextî tu nêk kar dike tu mühendis mühendis meşerî me me em mesûlê weke emala bûm der bûm me kar dikir li ser meşrûan. Şirketek gelek mezin bû 75,000 yek tî day. Heya niha yanî gişt berdî wê bû ê yek li alemê. Ê herî Belê. Tu wek endezyarê projeyan em ê hinekî em ê hinekî belê em ê hinekî li ser projeyên we yên mezin biaxivin wek riyên dirêj, balafir, bender, mewani û xetên trênê. Em behsa va projeyan bikin, projeyên te bi giştî. Eywa, erê erê. Ê wallahi tu zanê yanî min tiştek baş dî li şirketê. Ketim neketim em ez kirim mesûl û ez bi xwe gerek gi tiştî ez bi xwe sekim bibînim. Yanî ekê ekê gi tiştî sekim. Kes ser min re tune bû har min nake ez dişandim meşrûa min bi xwe dikir. Ê meşrûa silef bîn ser mecalê rêka rêya trênê. Mişkila hebûn li Fransa trenê serî hen. Belê. Bi îngilîzî bi îngilîzî vir re dibîn high speed train manî hinek hene fehm dikin jî û fransî jî TGV yanî trenê herî serî ye. 300 kîlometr heya 320 kîlometr saetê diçû wextê. Va trenê na bi sir'et derin, zû derin rêya trenê xera kirin. Şirketê me re gotin werin kê helikî bibînin rêya trenê zû xera dibû. Ez çîçkê min li ilm hez dikir. Mudîrê mezin min re got wer belkî min tu zanibî. Hatim min sekir wek min rî tiştê wextê em çê dikinî ne bes bû. Nizanê yanî min programê komputer hebûn cem me ne bes bû. Min got lazim e program komputer heye gelek hedîs heye hûn bikirin hûn ê bikirin Ez ê bi wê sekim xêr hev ri naxeret min rê tirênê. Wala me kirîn û gelek biha bû. Wê wextê teqrîben bi 100,000 dolar bû heqê wê programê. Gelek biha bû. Me ew programa kirî teqrîben hezar heva salê 10,000 ay. Ew programa ê silef li alemê di mecalê bunye tehtiyê em îstimal dikin. Yani ez ê yekê bûm li alemê. Belê doktor. Li Amerîka salê de Belê tu dibê tu ê yekemîn bû li cîhanê got vî bernamecî programî tu bikar tîne. Erê, silav. Manî hinek belkî mühendis me dinirin ya yê binirin sibe da navê xwe Finite Elements. Finite, Finite Element for Pavement Analysis. Manî hinek hin İngilîzî milet gelek key kurmanc manî fehm kin zanibin çi ye. Mu'temerek bû li Amerîka wek mumesîlê Ewropa, mumesîlê şirketê me bû, mumesîlê Ewropa bû. Ez çûm wir li Virginia. Me çû deng kir, ez çû ez bernamejê gelek muhim ez îstimal dikim manî rêya rêya trêna metara derim. Ba'dî wê me çû yek din çêkir mu'temerek din ez wek muşterek bûm. Me û yekî Holendî me çêkir. Hew jî ê teqrîben silef li alemê li mecalî enfrastruktur rêya yanî dera li Holenda me çêkir. Û ba'dî wê ez bûm xebîr yanî alem cîhan gi min nas dikin di vê mecalê de ez xebîrê bunya tehtiyê bûm di vê mecalê de. Baş e, ev ji aliyê xetên trênê. Em ê bên riyên dirêj û balafir. Çi projeyên te tê de hene? Ba'dî wê xwe sîraf kirin. Ê trênê me wextê hew bernamca birî me ixtîraek ecer çêkir. Ê silef hew jî li cîhanê, li alemê ê silef li cîhanê min çêkir. Me me nirî ser rêya trênê kevir hene. Ew kevirina tim bi wextê trên darê dijerifin. Dilivin ew kevirina. Me ixtîraek çêkir, ew kevirina me hilînan, me rêya trênê dîna ser rêya ziftê, ser rêya wek otoban ew otostrad bi erebî dîn otostrad, me rêya trênê dîna ser wê. Eva ê silef li alemê, teqrîben ew ixtîraa me 1996 me dest pê kir, 2003 mehrecanek li Parîs çêbû li ser Şanzilîzê. Got lazim e em Îxtîraa Fransa gelek pîş da em ber alemê cîhanê elmînin. Em ê vê ser Şanzelîzê çêkin. Şanzelîzê haretê herî mezin, herî em bibîn qîmet li alemê gî, ne bes li Fransa li alemê. Ê ban bikirin manî em sekin çû em ê rêya trênê û trêna serî hînin ser Şanzelîzê. Ez mesûlê vê meşrûeyê bûm. Disim hew jî min çêkir. Belkî min sûret min wara şandin, nizam sûret tên der nadin der, min sûret wara şandin. Belê niha anha li ser ekranê nên sûret wêneyên te. Eywa ba'dî wê bi fet Belê doktor. 20 kîlometre saetê derê. 320 kîlometre saetê me wriya çêkir, ixtîraek ecer. Ew jî siref li alemê bû. Wê mecalê de em meşhûr bû. Ba'dî wê me kir tramway. Rêya tramway jî me çêkir. Ekê ekê hadisek gelek baş xeber dim. Rêya tramway 1998 Kesê Alemê li Fransa bû. Kesê Alem li Fransa ê Kuret Qedem futbol li Fransa bû û bajarek hey li cenûb Fransa navê Montpellier pênc mubara êkê li wir bibana. Pênc mubara û lazim e xetê tramway xelas bê manî wê herin mel'eb wê derê û xetê tramway sikinî bû. Wek çîmento kêm bû, giş çîmento birin melaîb dera, manê re tramway kêm bû. Ban bikirin manê em helekê bibînin, kê helek îxtîraekê ecer bibînin manê em wê rê trenê zû xelas bikin. Min wê wextê îxtîraek çêkir lê ewel hew jî li cîhanê jirkî trên û tramway çêbûne û bidin li wê meşrû zû xelas bû. Belê. Meşrûê tramway wê wê bajarî û em meşhûr bûm mejalê tramway. Doktor tu tenê te ev proje çêdikirin yan kesin endezyar bi te re hebûn? Kesin din bi te re hebûn? Na na me bi tenê çêkir bes yanî bin destê me de gelek hebûn. 400 merim xebîr mendes bes ê aqil hanî ez bûm û ê ê îxtîra çêkirî ez bûm. Belê, projeyên te di warê balafirê de bi kurtasî tu ji min re bêje? Ya sebeb tiştek din hebû muhim bû. 1999 Şingê el meşrû'ê Montpellier û Kuret el Qedem li alemê baş bû, betal întaj hatin ber. Betel Intaj li şirketê mezin, şirketê her mezin Betel Intaj. Baş e. Tamam. Ê bela Belê doktor. Carek din. Matar xera dibin. Belê. Dengê te qut bû doktor. Erê erê matar bi teyarê mezin ewnî mesela Boeing 777 matar xera bûn li Amerîka li Fransa van me kirin ku wer helekî bibînin. Hel Em kê sekin yaşet hel êkê em kê ixtîrak ecer çêkin mehnî hew teyarina matar xera nekin. Tamam. Me çû şirketê Airbus hat der li Toulouse cenûb Fransa. Biseraha hew mecala nuh bû li min re. Me çû tecarib çêkirin. Em mesulê tecarib bû. Tiştek din baş hebû. Ew bernamejê nuh maniye bernamejê îngilîzî vira dibîn finite elements ew ê maniye me li metara me li metara tecribe kir. Me got wer em metara tecribe kin em fehm kin teyare çû rêya xera dike. Em çûn Toulouse, Toulouse asmetê Airbus e li derê li Fransa. Ez çûm li wir me ixtîra çêkirin tedî belkî min sûret hene film hene. Me ewel merre li alemê terîqet tesmîm li metara min çêkir. Bi hew bernamejî ne ewel bernamej li alemê ne li Amerîka hey ne li Rûsya ne Sîn min çêkir. Li wir jî meşhûr bû. Li meselen li salê 2000 çara şirketek Amerîkî ew wekalet Amerîkî li Tayran novî FAA Federal Aviation Administration yani ev wek îdaret li Tayran el alemî ê alemê giyê ne bes Amerîkayê Ez ez dawet kirim manê xeber dim me çû li Fransa hev ixtîraa nihanî der. Reîsa Boeing li wir bû, mudîrê şirketê Airbus li wir bû, mudîrê herî mezin li teyaran li Amerîka li wir bû û wek wek wekî mîdaliyê dan. Mîdaliyek da me bravo yanî baş e û nefs el weqt jî teyarak din nehatibû der. Min teyarak hatibû der Airbus 380. Belê. Eva teqrîben 600 tûn e. Weznê vê teyarê 600 tûn e. Amerîka refd kir hev teyara Boeing, Boeing refd kir hev teyara her Amerîka. Got ê metarê me giş xera bikin. Belê doktor. Airbus muhim e Airbus ban bike ku were herbek iqtisadî mabînê Amerîka û Ewropa hey. Amerîka naxwaze ev teyara û teyara jî gelek biha bû 100 milyar dolar teqrîben mesrefê wê programê bû. Ban bikirin me ispat kir ev teyara wek ê Amerîkî ye zirarê wê kêm e ne wekî din. Zanê hewî teyarê Airbus hewî du taqan sek teyarak du taqa heye hewa hewa ê herî giran li alemê hew bû. Belê doktor baş e. Ji bo dema me jî mar alîkar be, serkeftin ji bo te û ji bo karê te. Em ê bên li ser bawername û xelatê ku tu wergirtine. Em hinekî behsa we bikin û post û mensibên heta aniha te wergirtine çi ne? Ez selef mühendis mühendis emal bûm. Berdî wê bûm mudîr قسم التصميم ابي تصميم ديزاين بعربي يقولون ديزاين تصميم لشركتي ما وشركتي ما ببي نبس شركتي بو الدربا بو مثلا وك هيئة المهندسين لفرنسا السيدة مسؤول بوم قالك بروجرام مسؤولية مطارة مسؤولية إيترينا مسؤولية أوتوسترادا طبعا هو بريجية أوتوستراد ما برشي ذكرن. Û berdî wê bûm xebîrê eskerî mabînê Wezaretê Dîfa ê Fransa û şirketa bi îtîbar me îxtîra çêkirin ser dibaba. Dibabe hev jî gelek muhim bû li alemê carê silef me rêya ziftê manê dibaba çêkir. Ewa gelek muhim bû manê Siûdiyê û Îmarat Dibabê Frensiyekê bikirana, Leclerc ew dibabê Frensî sekirin ev dibabana rêya giş xera dikirin. Wextê mehrecan li bajara çê dikirin li Riyad, li Ebû Dabî rêk giş xera kirin. Ban Fransa kirin ku em ê dibabê we bikirin bes wînê rêk baş helikê medin manê rêya em xera nekin. Rê dibabê rêya me xera dikin. Wezaretê Dîfa Şirketê me re bû, taqrîban şirketê me herî mezin e û ez mesûlê xibrat bûm, expert, mesûlê xibrat şirketê me re got her tê îşê te yê tê zane bê wana. Me hat dîsa metodek wek rêka ki nih me çêkir ixtîra manî em sekin dibabe çû xera dike û me madek ziftek ecer hanî der manî dibabe xera nake. Nefse û ziftê me li belafira îstîmal kirî. Me tejarê li vir çêkirin, li Fransa, ez çûm Swîsra, Swîsra tecrübe gelek çêkir wek mîdaliyek dan me Wezaretê Dîfa'ê Swîsra ino me rêka nih çêkir iqtîsadê bunya tehtiyê li Wezaret Dîfa Swîsrê wextê kêm bû me bi qesir wê çêkir. Û berdî wê li NATO li Efrîqya çêkir manê hûn nefs ew madde îxtîraê me birin. Alemê giş bir berdî wê taban ne berat îxtîra tune bû alemê giş. Belê baş e. Tu xwediyê hejmarek pir mezin ji projeyan e. Ji bo demên bê doktor çi projeyên te hene gelo tu dixwazi tu berê xwe bidi tiştekî din tu li ser karekî din bixebiti? Eywa ey wala tu zanê ez mecalê xebera der meşhûr im li alemê ew xelas bû. Ez mudîrê komersiyel iqtisad bûm. Ez mudîrê el xibrat el bunye el tehtiye el mudun el zekiye vir dibîn. Hev jî heye. Niha min şirketek bi xwe çêkir. Manî herim bes tiştê ez hez dikim û tiştê muhim e bikim. Li şirketê me ez çar meşrû muhim hene na. Çar meşrû muhim ê herî muhim ewî li Midun Zekiye Smart City vera dibîn. Smart City Midun Zekiye meselan manî baran barî rêk xera nebe hadis kêm bibin qeza kêm bibin hadis kêm bibin wextê dinê germ rêk xera nebe wextê em bibîn erebe siyare makîne di ser re çûyîn Em zanibin kî çûye kî neçûye, çû hadis dibin. Guremî toraq zekî ye. Ev meşrû gelek muhim e û alem giş niha lî lî digere. Belê. Doktor eger tu bi kurtasî ji me re bêje serpeşdarbûna we li kongerên navdar û rola we di wan kongera de û li ku derê bûn? Gelek gelek kongres ez mesûl bûm min çêkirin gelek. Kê bîm li Parîs ê pir min li Parîs çêdikirin. Ê herî meşhûr herî meşhûr yek berî vê bi salekê min çêkir li ser muwaselatê Mustaqbel em bêbin trenê qiyadê qiyadê aliyê otonomous ferod bê qiyadê zatiyê siyare qiyadê zatiyê trenê qiyadê zatiyê teyareyê qiyadê zatiyê ê vî şofêranî bi xwe darin eva min yek li Parîs çêkir û pir mudîrê muhafizî Parîs hat wê mecalî de Min yek din berî vê bi çend sala çêkir, ez mesûlê wê programê bûm li ser milet li meşrûa hez ke. Niha li alemê milet li meşrûa hez nake. Dibê meşrûa gelek toz heye, hus heye, zehmê heye, em meşrûa hez nakin. Me rêkek nih anî der, manî hew meşrûana pêş dar. Îxtîraek din niha çêdikim pî kar dikim bi camia profesor me şeş camia li Parîs bême fîhan hewî hendesel eskerîye hendesel herbîye li wir jî profesor me hew jî dixwazin metarê hedîs vê re dibîn smart yanî zekî çêkin. Meşrûa gelek muhim hey. Hewî rêya trenê niha ez dixwazim trenê qiyadê zatiyê serkevim bes id kehrebê û hîdrojen û vê re dibîn hybrid. Yani him him kehrebe him mazût him qiyadê zatiyê ew şofêr jî tî de be. Ev meşrûa key niha li Barîsekê çêkim û meşrûayê niha muhim di matara de dîsa Boeing û Airbus me teyaran niş hanî der ne û giran gelek giran rêya xera dike. Medarê ji xera dike. Medara jî metar. Belê. Ez dûr de ez kar dikim niha. Belê ev ji aliyê projeyan eger bala we heye vegera welat eger hûn hatin jî wê armanc armanc û proje çi bin? Wala em em bû 40 sal li Fransa me welat me bîr nekirî. Tu zanê heya di malê me de min wek Efrîn çêkirî cem xwe û ez dixwazim biftilim. Ez dixwazim biftilim Te çawa te çawa te Efrîn çêkirî li mala xwe? Wala Efrîn me te ra sûret şandin me me xudrê Efrîn hanî me kulûkê Efrîn hanî bizir. Bi darê beîvê, darê mişmişê, zêtûn, me gelek zêtûn, deh dar zêtûnê li cem me hene. Rez, rez, 20 rez di hewşê min de ne, hedîqeyê min de hene li mal. Û min got Efrîn çû niha, nika mem Efrîn, me Efrîn niha nî cem xwe heya em biftilin Efrîn. Efrîn welatê Kurdistan bîr nabe, welatê me bîr nabe. Belê. Ez dixwazim, dixwazim biftilim, yanî hev îxtîraê min kirine, alemê giş fîdelî dî. Heya Tirkiye, Tirkiye fîdelî dî, Amerîka, Rûsya, Sîn, bes Kurdistanê fîdelî nedî. Yani eva gelek zehmet e min re. Çetinê min hatî. Welatê me fîdel min nedî. Yani li kar, kar li fîdel min nedî li welat. Ekîd ez dixwazim biftirim. Tiştê ekanim bikim li Sûrê, ekanim kiliyet hendesê çêkim. Li vir li şeş camia kiliyê hendesê ez mesûl im. Ekanim kiliyê hendesê li wir çêkim û li li vana giya pîştir yani li Fransa pîştir, li Amerîka pîştir herê jî û îxtîraa gî çêkin li wir. Ev yek ekanim mekatib xibrat Hevalê me hene li wir xibrat bi wadim. Ez zanim wextê li Şamê di sê Kurd li Rojava di sefê me de bûn. Wela nizam yek hey tune navê wî Ehmed Oso bû. Ehmed Oso yek hebû, Merwan Şêxî hebû. Şalê bernamejê te sekin bibîsin belkî min re îtîsal kin. Û û taban mecal heye Ez biftilim welat jî. Yanî mecal heye ez zanim hîn qîmetê ilim zanin, hîn qîmetê xebîra zanin. Wellahî yanî şerefek li min re biftilim niha biftilim. Yanî ebeden şeref şeref li min re. Belê, ji bo tevahiya ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê şîreta Doktor Julian ji wan re çi ye? Tu hûn çi şîreta li wan dikin? Wallah ez dibîm no ez ez gelek el aîlat pir besît bûm fuqere bûm. Talema ez neçhîm gî gî kanim bineçhim. Yani ez ez bî neçhîmê yani wek dibînî bi tewada ama alem giş neçhî û hinek hin pirtir neçhîne. Bes ez dibîm ehem şî yek wek dibîm Tesmîm pî bigir, destê xwe pî bigir, ber mede. Dinya zehmet e. Ansoriyê li gide re hey, li Sûrê jî hey, li gide re hey. Meyrî baş li gide re ne. Ê hartekin yanî. Meyrî ne baş jî li gide re ne. Mila hevna wek îxtîbar bin. Ne eqebat bin. Qusîr af kim kurmancî milmê ji te nekirî. Mila ebê çi mişkile te re bûn, hevna ne mişkile ne. Evna wek wek xitwê ne. Xitwê tu pîş dihere. Û elem berî giyay. Yani sah me digo ez selef ve çûk bin min li medrese hez nedikir bavê min got ya tê bixwînê ya jî tiney. Ez nefs vê nesîheyê bavê xwe ez ê miletê Kurd im. Elm elmê niha xasan komputer, mecalî komputer gereke giş bixwînin elm. Û şahadê herî mezin Yani îme mesela bekalorya بعدي bekalorya me deh sal dew du sal xwendin. Ilm nefs bixwendî, ilm îctîma bixwendî we tim dixwînim niha jî dixwînim. Ilm ehem şî ilm û yek din jî meyrê xwe bîr mekin. Welatê xwe bîr mekin, miletê xwe bîr mekin. Milet yek merî vî milet vî welat ne merî. Ne yani ez niha we dibîm ez dibîm gêştim belkî vê merheleyê xêra ailê me be bavê me be miletê me be diya me be yani ekîd ekîd tecîyê we nayê. Newabê weqa min nedixwest pîş de hebim. Yani ev tembê min û em bibîn tembe gelek ne û kes dixwaze nasiha der dixwaze ez cahiz im. Kî bi telefonê min ji dixwazin, hûn çi dixwazin, meylê me ser serê me tişt ne walla. Belê doktor em gihan dawiya wextê xwe peyama doktor Julian û gotinek dawî. Gotinê bikim yani axir gotin. Belê peyama te peyama te çi ji guhdara re gotinek dawî. Mogo ehem şî yek welatê xwe bîr neke. Ehem şî eva birgiyay û û heya kanin milet kurmanc pîş de herin em zanin jî giş giş dûr me kes naxwazin pîş de herin bes em ê pîş de herin. İnşallah. Belê, gelek spas ji bo te doktor ku îro tu bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Saeta we xweş û Xwedê tevî îşê we bê. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Profesor Julien Bilal ku ji Ferensa me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.